قدخه شر و پفچونین لجزیره لپی خو باجارکی ویران هشت. بگوتنێکی din kevir li ser kevir nemaye. Hemû dîwarên xaniyan bi tank û topan hatine hilweşandin û li ser dîwarê mayî jî duruşma potînên leşkeran. Li taxên Sûriya Fes û Nûrê ji bin kavilan bêhna laşên mirovan û bêhna şewatê tê. Dergûşek ji bin kavilan xwe xilas kiriye. Lê em nizanin ka aqûbeta bebeka di vê dergûşê de çi ye. Dibêjine mezxanê de yên çekdar hebûn. Bila ya mezxanê te avê tê. Ev hazora xaniyê dî çira te xira kirin. Ya dî jî tu vetkî bajara de jî xaniyê top bernedoyîne, fîşek bernedoyîne, gule bernedoyîne jî. Mesela asker polis lê razane hinga derketin televizyonê ve bozlabiyên ve meykînên ve textê ve tişteyî hemî jî wekti şikandine, şewitandine welê şwedê çûne. Li bajarê Mîran warê Memûzînê mizgev çê hatine xirakirin. Li ser kavilan alên Tirkiyeyê hatine dalqandin. Hûn li Cizîrê mikrofonê dirêjekî dikin, agir ji devan dibare û navnîşana van nerazîbûnan jî dewlet bi xwe ye. Rewşema naboşe. Xwedê vê heqîne el erdê, ma borij divê, me hediya ev nexweşî nû vê. Xwazko xal namrino ev şehîd naçêbîno, bilo ku ser kuçe namûbiyo. خدا على مولي يخرب كي مولا ما خير كيري خدا حقي مال عاردنا هلا ام حمي باريشون جي ام حمي كولونو يا خستيو هر زور كي بلد كيفات شو امل فو كولونو ناو ام جي حقي خوات خوزي خدا مانا كوريام سر خوش مول خدا رخن و فيشا كوب و چاق سيار و توپ و طنقه اب مال حمي خرا كرنا و اب ملت حميجي مقدوره جهواره و جنينن Li Cizîra botan qedexeya derketina derve piştî heştê rojan rabû. Li sê taxan hezar xanî bi temamî hatine hilweşandin. Piraniya xelkê bi fikarê ku dibin van kavilan de hêj gelek cenaze hebin. Li gorî agahiyên ku baroya Şirnexê dide heta niha ji nava van kavilan sêsît cenazeyên ciwanan hatine derxistin. Tirs ev ku hejmara kesên kuştî zêdetir be. Gönül Morkoç, Rudaw, Cizîr.